karî bi kurtasî xwe bidî nasîn gelo Mela Seyîdxan kî ye, xebatên çawa kiriye, heya niha û niha çi dike? Kekê min ez navê min Mela Seyîdxan e, navê min ê fermî Cüneyt Laloğlu ye. Belê. Di nava gel de navê min Seyîdxan e. Ez ji Erzurumê Qereyaziyê me. Salê 92 de hatime vira İzmirê. Sedemê siyasî em mecbûrî barkirinê bûn em hatine İzmirê. Li Bornova rûdinêm karê ticaretê re karê aboriyê re ticaretê re meşxul dibûm. Dikana min a fotokopî kirtasiye heye anha jî heye zarokên min dişxulînin anha. Li Bornova nêzîkî Küçük Parkê me. Mala min Küçük Parkê de ye. Belê zanim. Ez damezrandarê mekemê me. Mekema İzmirê ez xurûcî wiyê wê me. Yek damezrandinê wê ewil yekemîn yekê ez jî nav da bûm. Me damezrandiye. Paşê bû ada kultur, paşê pey ada kulturê tekrar zivirî bû mekeme. Ez serî da jî nav dabû. Nav wan da karê berpirsariya dengbêja dikir. Hela hîn karê berpirsariya dengbêja tune bûn di beşa halkla ilişkilerê de ez û Xetîce hat Xetîce Çoban em tev hev berpirsiyarê halkla ilişkilerê bûn. Vê berpirsiyariya gel. Me têkiliya gel re me da danî, me gel danî, me gel dibir em ser karê têkiliya gel dixebitîn. Mekemê de. Paşê temamen berpirsiyariya dengbêja dan ser milê min, berpirsiyariya dengbêja kir. Ê şaxê dengbêjiyê de folklora Kurdî de çîrok, pêkenok, hikaye, qorwelk vana çi hate ser me, me nava dengbêjiyê de diweşandin. Me di nav dengbêjê de bû eva 4-5 sal e me kema me desteser kirin qufilandin. Me keme ew sokaka piş Şîfa xestexanesî hey di piş PTT mezin da. Belê. Çankayê. Belê. Ad wir da anha qufilandiye çar qat bîna jî ya me milkiyeta bînayê jî ya saziyê bû. Me kirî bû, me du sê sala jî çê kir, tadîlat kir, me gelek xweşî amade kir. Em sê çar sala jî me tê de perwerde dît, me faaliyeta me jî baş bû. Feqet mixabin vê dawiyê de destane ser niha hemû aletê me, malzemê me, abûrê me hemî tê de dirizin û filan dine û mêrkiriye û ne di mehkemê ve dike, ne gazî me dike, ne ji me re tişkî dibêje. Ew bîna me wisa dest me hat girtin. Em jî êtîm li ber diwara mane cîkî ku em her lê bisitirin vê dewam bikin tune ye. Em carna diçin HDP merkeza navenda qonaxê, carna diçin ya îlê, carna diçin rast û şep sifê ji hev bela bûn. Em anha bê serî bê kerîn. Devam e tune. Mixabin. Belê. Heyf. Mamoste yani li gorî te em bêjin dengbêjî çi ye? Mamosteyê min dengbêjî gelek tişt e. Yani dengbêjî em ha bibêjin dengbêjî çi nîne. Dengbêjî her tişt e. Dengbêjî wêjeya zimanê Kurdî ye. Dengbêjî tevkaniya zimanê Kurdî ye. Dengbêjî patenta zimanê Kurdî ye. Eger dengbêjî niva bawer ke anha me van çend kelîmana jî nizanî. Dengbêjî wisa eva kelîmeyê Kurdî, peyvê Kurdî, şîroveyê Kurdî bi awakî bi awakî mewzûn, bi awakî wezn, bi awakî folklorî dengbêja di singê xwe de, dengbêjê bê xwendin, bê perwerde, bê nivîsandin di singê xwe de xwedî kirine heta îro anîn teslîm nekirine. Dengbêjî yani bingeha zimana ye, zimanê Kurdî. Ya her zimanê ji wan re ya zimanê Kurdî dengbêjî bingeha zimanê me. İca mixabin tu zane çiqa afat û tofanê ser Kurda û zimanê Kurdî de hatin, pişaftin, helandin, ji ortê rakirin, tiştek nehiştin, li holê tişt nema, ji bo ku tiştek nemîne bi wî şeklî li ser Kurda pişaftin dimeşandin. Digel ku wana bi vê niyetê îmhakirinê, tunekirinê dixebitî, dîsa jî Kurda û dengbêja di singê xwe de zimanê Kurdî xweyî kirine heta îro hat. Îro jî teslîmî ciwanê wek we bûne, teslîmî unîversîta bûne, teslîmî zanîngeha bûne, mamoste henin, berhem henin, pê hisyan in. Ez bawer im hêvîdar im ji vir ha daha ev ciwanê wek we, gelê me, zanyarê me daha vê destkeftiyê xwe daha bernad. Wek berê ew halê berê ez hêvîdar im para nazimirim. Ha ew pişaftin, ew helandin, ew tunekirin, ew misîbeta daha ser me de neyê eva ya hera dawîn be. Ez wer hêvî dikim bawer im înşallah ê wisa jî bibe. Lê dengbêjiya me kekê min çiqas dijminê Kurda pişaftin da ser, weka feodalîzmê jî, feodalîtî jî yan û şêxa û bega û melayê neehil û zengînê welat wanê neehil wanê di bin bandora şêxa û terîqata û derga da, bega da, axa da man, ewana pirtir ziman pişaftin helandin. Dengbêj hetanî salê hefteyî de jî heşteyî de jî heta heştê de jî heta eva hereketa derneketibû dengbêjî pir bêrûmet kiribûn. Axa û bega û şêxa dengbêj dibirin ji xwe re wek qerwaşa kar dihanîn, wek mirtiba bi kar dihanîn. Digot li pişt odê rûnê, dinya odê rûnê, digot ji me re kilam kî bibêje, kilam digot rûmetik jî nedayê, derxist dişand. Hetanî salê 70 dengbêjî tu rûmeta wî tune bû. Ji xwe me ji dengbêja jî hez nedikir yanî me xwe jî me guh neda dengbêja. Dengbêj cînarê min hebû. Eva Şakirê dengbêja rehmetî cîranê min bû. Mala min û 25 sala me nanê xwe li tendûrkê dixist. Belê mamoste em wer nebî mijarê jî. Erê lê tu rûme ji bo dengbêjiyê ne ne Şakir ra ne Reso ra ne Mihemedê Canşar ra ne Zahiro ra ne Hemkoy Gundê Beyro ra ne Xenî ra dengbêjî digot yani rebena weke weke însanê sûcdar di nav mileta tevî tu rûme tu nebû. Paşê hevekê va hereketa çêbû dengbêjiyê ferq kirin keşif kirin dengbêjî rûmet girt anha dengbêjî cihê xwe yê rûmetê hildaye. Lê mixabin kekê dengbêjî anha bê perwerdewî maye. Wa hûn lê eleqedar dibin, wa hûn ser disekinin, belkî em kaşî cîgî ke em perwerdeyekî jê re çêkin. Ê mixabin dengbêjê me jî hûn zanin qet nayên nêzîkî perwerdeyê nabin. Nabe em hevek perwerdeyê bîne ez vê stranê dibêjim, eva stran ji ku de hatiye, naveroka wê çi ye, bingeha wê çi ye, ji kê de hatiye. Meraqeke mêrka wisa ji tune ne. Yani me 15 20 sala me kemê de kir, me kirin nekir, me perwerdeya dengbêja nexist rojeva dengbêja. Yani me dengbêj nexistin dengbêj. Me kir ne ezbere digotin. Çend hevê nav ra cuda yê wê fenan Zahir û fenanî zata Şakir em negişî dema wî, dema Şakir da zate ew xilas bû, me nedîtî. Ew dinê ka ji perwerdeyê re tune ne. Anha jî nayê nêzîkî perwerdeyê nayê. Tu bê were ez were pirtûkek bixwîne, dîroka dengbêje, peyvê dengbêja a tiştî da xweş bixwîne, naxwîne jî jê dûr in. Ê çi lazim e mamosteyê me gere em dengbêjê ciwan ê teze perwerde bikin. Ê nû perwerde bikin. Ciwanê wek xwe ciwana bibînin, ciwanê dengxweş henin, ciwanê ku keyfa wan ji dengbêjê re ji tê henin. Ema yek rêkî berxe sazî hebe welew bira komel be, welew bira dernek be, welew çi dibe hevekî lê bibin xwedî dengbêjî perwerde bike. Zate bingeha dengbêjî heye, zate eser jî hene. Eser pir hene. Eser hene ema eser de hal nemaye mamosteyê. Eser perçe kirine, nîvcû hiştine, mêrik strankî dibêje, nîvî ji Memûzînê dibêje, nîvî ji Bavê Fexriya dibêje, nîvî ji Filîtê Quto dibêje, nizane naveroka wî çi ye. Yani bi xwe jî meseleyê xilas dike, ema dengê wî xweş e tê gudarî kirin. Lê lê lolo divê em gudarî bikin, em cira çepik jî lê dixin. Ema naverok çi ye nizane rebenê me. İşte divê fenan we avan dengbêjana evê kevna evê kev hêviya min wan tune ku were ber eğitimê ê nû. Hem ê nû çêbin perwerde bin hem jî ji nû ve dengbêjî teshîh bibe. Me gelek stran jî stran jî teshîh kirin yani ez çûm. Li Batmanê geriyam, li Diyarbekirê geriyam, li Agiriyê geriyam, ez hatim Wanê jî geriyam, çûm Muradiyê jî, ez çûm Êxdirê jî ser hinek stran mitrana me gelek li ser wan çêkir jî me da hev du çend hevî ê têrê nake. Bi nede strana va ew ewa kurdiya weke behra Wanê xilas nabe gerekî Wisa be. Pir pir mezin û tijî ye. Wek te gotî yanî ji bo dengbêjî perwerdehiyek lazim e. Wekî din çawa te gotî di memûzîn de dest pê dike xwe diguherîne mijarê. Mela niha te hinek yani behsa Şakiro kir ez ê wir de berdewam bikim. Şakiro derbarê dengbêjiyê de dibêje tasek av, tizbî û mînder. Dengbêjî li ser çiya û kendalan li hember xwezayê derketiye holê, bi vana û şewbihêrk û cemaatan hatiye îro. Li îro vana cihê xwe ji stûdyo, sahne, orkestra bi wan re guhertiye. Yani dengbêjî çawa bidome? Tu çawa dibînî? Kekê dengbêjî îro yana dengbêjî ew ê deb Tirkî divê altın yıllarını yaşıyor. Anha erê bi tezbîkî, bi portekî, bi tasekî ve nîne. Anha mêzeke em bi zûmê ve ez û tu her re peyva dikin. Dengbêjî rastî zeman ki ha xweş hatiye. Televizyon heye. İnternet heye. Divê her tişt heye, divê de divê ar heye, şeker heye, divê em çima helwayê çê nakin. Yani her tişt heye, dengbêj tune. Em gerekî ji van tişta, ji van abûra em vî şansê xwe, vî taleyê xwe han gerekî pir bixemilînin. Şa wexta Şakiro da min dît ez zaro bûm dihat gundê me diçû. Ew bandê şerît hebû, bandê teyîbê girûndik ew ê şerîtê mezin hebûn. Belê. 90 metre, 120 metre. Şakir rû din ji dawetekê de êvarê heta nîvê şevê ew banda di cem çî dikirin û xelatik didanê, qapûtik didanê, pere mere didanê, tişt didanê, rê dikir diçû. Şakir li ser dengbêjiyê pêşta bi hev nedixebitî ji bo ku yani nanê xwe jê derdixe, ticareta xwe rojane jê derdixe. Ji bo yani ew mîlî tune bû tê de. Dengbêjê me tisî bûn yani de divê yawan. Yani dengbêjê tisî bûn. Hela rehmetiyê Şakir qe mîlî ew wî tune û ruhiyeta wî tune qet tune û nêzîkî Kurdan nedibû zaten. Yar perwerda wî jî tune bû. Şakir min jê pirsî min got kekê Şakir te kilamê xweş kê hildane? Perwerda te kî got mele wele hema min ji ban manda. Hema digot sağda solda digot min ji xwe re ji teyî meyî ve hilda. Qet digot stranê min yê kesî nine. Lê Resoy rehmetî ji wî mestir bû. Bi temenê xwe Reso Şakir mestir bû. Bizim na xelk hinek dibêje Reso divê mamosteyê Şakir e. Şakir şagirtê Reso ne wisa ne. Her du yek li Qereyazî bû yek jî gundekî nêzîkî Qereyazî li wir dima. Her da jî stranê Mistefanê Xelê Heyran digot. Mistefayê Xelê Heyran dengbêjekî beriya me de derbas bûye. Yani ez hîn tune bûm wefat kirî. Stranê wî ge ava naverokane ge stranê wî nin. Yê Mistefayê Xelê Heyran e. Şakir jî stranê Mistefayê Xelê Heyran dibêje, Reso jî dibêje. Yani bestê Şakir jî tune ne. Min Şakir re gelek xeber da. Got bestê min tune, got hema giş banda û steyva hîn bûme. Ji dengbêja hîn bûme. Yani bestê Şakir bi xwe tune, camêr û xwe ji min re got. Ew çax dengbêjî yê pir baş yê ku sade strana dibêje ew ê strana bibêje, yê pêkenoka dibêje ew ê pêkenoka bibêje û yê ku heye hem stran hem pêkenoka bibêje sê hersê jî hersê folklorê jî bîn tê yek ew jî derdikeve wê çaxê ew stodyo bixemile wê dengbêjiyê jî bixemilîne. Wê çaxê dengbêjê bibe halekî cazib heta dengbêjek hat rûnişt merve re tiştek got mervê mêzek ew dengbêj têrê tijî ye Mervê jî xweziya xwe bîne, xebta xwe pê bike, Mervê jî li ser bixebite. Ewa zanebûna han bira ya me bijî, ez jî van tişta zanibim. Miletê me yê xweziya xwe pê bîne, ê rûmetê bibîne. Wê derkevin weşan meşanê zindî, derkevin televizyona, wê çaxê eva jî weke teşvîqek jî tê teşvîqkirinê, wê pêş ta biçin. Ku bikeve stodyoyê, ew ê pir xweş bibe, ê bixemile yanê. Belê, spas dikim. Ew gotina te dengbêjî lêlê lolo ne pir xweş e min rastî tenê strangotin jî nîne. Pêkenokin destan in. Belê. Mamoste niha heya niha dengbêjî de stran ser kuştin, neheqî, tertele û serhildan ser van mijara disekinî. Niha êdî dengbêjî lê gund de ket ket bajara êdî ket stûdyoya êdî ket nav civaka yanî ew mijarên gelo biguherin tu çawa dibînî? Mamosteyê min wexta eva dengbêjiya klasîk ewa kevn evê Şakir wana li ser eşîra li hev xista gundeke du heval hev xista yek bata kuştinê li serî kilam bata gotinê. Ev ne bi sazê va ne bi tembûrê va ne bi defê va ne bi gîtarê va stranê Kurdî min heta min jî nebîst heta vê dawiyê paşê min dît. Ji me wetê ema dengbêjî ew e yek li hev xist stranê bavê serwî hevdû bikujin ya jî ser evîndariyek kevn ew jî kevn ew evîndarî çêkirin derbas kirin sankî ji me ji behsê ji dinya walî dike tiştek dike. Halbukî îro jî li ser evîndarî stran tê çêkirinê. Berê wisa bû li ser pirê wî hem feodalizmê hem jî cehaleta nav miletê me de eva kuştina navxweyî pir derket asteke mezin. Bi îtîfaqiya nav me de ewana jî erê stranê li ser wan bê gotinê ji bo teşvîq tê de çêdibe ne baş e lê ew nebaşiya jî bira bûbe stran ew jî nav bextewarî ke. Ew nebaşiya jî zarê me re binêrin ku kalê me çiqa nebaşî kirine. Waya kalê me çiqa başî kirine. Waya xwezil ha nekirana gundê wan ji dest wan neçû. Ha nekirana gundê xwe da bi hev da nediketin. Yani bira wê neheqiya wan jî bibîne. Bira wê rastiya wan jî bibîne. Yani bûye stran çiqa jî avantaja wê hebe, dezavantaja wê hebe û qa jî avantaja wî heye yani. Erê welen mixabin ser kuştinê xwezil nehata gotin. Çimkî ewî gelekî zemanê me de welatê me de teşvîq kirin gelekî cahil mahalan ji bo wî hevdû kuştin. Digot tu bira navê min jî têkev stranê bira Resul Şakir li ser min jî bibêje kuro kurê filan kesê dest xwe avît modoliyê ça lêxist qapaxa serê kurê filan kesê hilda. Bira navê min jî têkevê. Wê bi vî goneyî bi vî teşvîqan gelek cinayet bûn. Navxweyî pir qetl û qutal hatin kirinê. Derbas bûn. Lê îro ewa neheqiya ew cehaleta bi tornê xwe bidin zanînê ew ê wê jê dersê derxin. Nabe teşvîq, îro divê tewbîq, îro divê dersê dertêketin, wana cehalet kirine pêş de neçûne, nexwendine, üniversitê de nediketin reqabetê, kuştinê de diketin reqabetê. Di eşîrtatî de diketin reqabetê. Eşîrtayî li qarşî hev kar dihanîn, ew zarokê me pêşerojê van neheqî hanê, van bikaranî hanê vê keşif bike, ewana jê sûdê jê dersê derxin, ew diha wisa tekerrur nabe. Li ser kuştinê, li ser hiştinê diha nayê gotinê. Îro folklora Kurdî bi aleta, bi saza, bi tembûra vê dema me de dest pê kir. Îro dünya popa Kurdî heye. Îro pop müzika Kurdî heye. Belê. Îro meqe zanî û gelo pop müzika Kurdî çêbibe. Me digot qet tiştekî sa dernekeve holê. Ya rastî ez bixwe yani ez wisa difikirîm. Lê dibe yani. Îro ha divê demekî dibe. Deme gitar jî dikeve nava dengbêjê, ney jî dikevê, bilûr jî dikevê, ew vana hemû rastiya gelê me ne. Erê me wextekî bi vê zerar dîtiyê yani bi van tiştê çewt, van kuştinê, van cehaletanan jî bûne stran hatine gotine, me zerar dîtine, lê em ê îro şûnda jê sûdê derxin, me çiqa zerar dîtine, em ê zerarê telafî bikin pêşerojê ez wer hêvîdar im. Yani mela wek te gotî tu divê ew stranan ji bo em dîroka xwe bizanibin baş e. Lê eva yani disa nabin tekerrür nake. Nabin teşvik. Nabin teşvik. Min eva kekê min li Erzurumê ez heta par jî ez her roj diçûm Erzurumê dihatim. Ez siyasetê de jî gelekî xebitîm li Erzurumê. Heta par û pêrar jî ez siyasetê li Erzurumê adayî bûm. Belê. Dihatim. Çiqa ciwanê me heba, çiqa kilamê ser kuştiya bi nefret digo biqufilîn wan. Digo biqufilîn wan tişt kirin bere nekirin. Yani yê qe nexwendî bû ji gunda da jê hez nedikirin. Yani wexta gudarî dikir digo hela lê mizeke, digo hela vê cehaletê mizeke. Dime ji wana sûdê jê derdixin, ji dersê derdixin. Yani bav û kalê me pêşerojê de ha di nava viya de teşvîqa feodalîzmê heye. Sîstemê ewana berî hev didan, feodalîzmê destek dida wana, wana bi hev da meşgûl dikirin, wana ji xwe re mesafe digirtin, meramê xwe al dikirin. Ew ewana dîsa miletê me gelê me a dihanî rûyê hev bû. Lê gelê me îro ne ji wiya teşvîqê hildide, jê sûdê hildide, 1000 carî jî lê poşman dibe yani wan wana çi cehaletek kirine. Me müşahede kirî yani min dîtî çavê xwe min dîtî. Lê bira ew rastiya jî hebin. Bira wenda neve ew belgana jî. Bira em bibîn û bizanbin. Bira bîra me neçin dîroka xwe bizanbin me çi xeta kiriye çi Em bizanbin lê em kar neynin. Em bizanbin em bi kar neynin. Belê. Em ji dersek derxin. Ha, ma her bijî. Belê. Mela niha destpêka dengbêjî de em zanin ku yanî müzik tune bûye. Tenê bi deng dengê kesê. Niha em dibînin êdî müzik jî tevli bûye. Ya tiştên nû tê tevlikirin. Yani ewa gelo ewa çakiyê bidome ser dengbêjî de çawa divînî vînî? Keke me ew dewlemendike mezin e. Ya wek çawa got perwerde hebe wê bizan ka kîjan müzik ji kîjan stranê re dibêje. Weya xwe dengbêja klasîk qe bira bê saz û bê bilûr bê gotinê. Weya xwe tenê bilûrê bê gotinê. Wê wiya li hev bînin. Weya xwe ji müzîka pop re ya müzîka hereketli re ya daweta re ji müzîkê ev nûjen re dibêje yê folklorî re dibe ji dengbêjiya klasîk re nabe. Ewana wiya cureyê wiya rengê wiya bidinê yani. Ew zanîgehê bide rengê. Em bêje ji stranê dîrokî re ji stranê klasîk re jê re çi lazim tenê bilûr lazim e. Yê bilûr ji re dibe. Ha ji popê re çi lazim gitar lazim e. Veya gitar û ney jê re lazim e reng bidê. Veya xwe ney tenê jê re lazim be bi şeklekî hine stran hene. Sada neyê tenê heveke reng didê pê çê dibe. Ewana wê çaxê vê van aleta van amûra bi kar bîne gorî wî bi zanyarî kar bîne. Ana ezbere dixebitin. Me gela cara şevirî çê dikirin danîn saz lê dixistin ê saz kelam diherimand. Me digot heval saz ji vî nabe. Bêrê bir eva dengê xwe yê sade vê stranê bibêje. Me dişan Şemdî re gelek cara Şemdî CD'yê me para vedigerandin nediweşand. Digot we saz kirî nabe saz nabe. Mesela stranê Kurdî re stranê dengbêja re mikrofonê de radibûn pê digot. Gelek car. Halbuki mikrofonê de rabûna dengbêj pê xeter e. Navê zate kilama divê kilamê rûniştî ne. Navê strana stranê rûniştî ne. Ewana bi rûniştî tên gotinê. Tu ravil ber direga mikrofonê pê bisekinin bibêje ew nabe. Ew ji dengbêjiya klasîk re qe nabe. Wek wî saz jî jê re nabe. Saz jî jê her stranê re nabe. Rengekî bidê bi neyê, bi bilûrê, bi tişmişteke defê, bi ew klasîk re dibe. Ama tu rav sazê bide ser stranê, saz strana klasîk dikuje. Ew çax evan rengana xwendevanê wek we zanînge ew ê hemî wana kifşekê yê şax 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 kifşek belî ki bê eva ji re dibe eva ji re nabe ew çax ê pir xweş bibe. Ana ji xwe re dengbêj bitîne tena serê xwe lê tîne rengekî didê ha canil me xweşî tê em jî gudarê dikin me xweş tê em jî gudarê dikin. Ew çêke ew ji hev biqetîne tiştekî ilmiyê jê derkeve. Yani tiştekî girêdayê ilmê ve jê derkeve. Yani mela rast were bikaranîn ê baş be. Yani bi kurtasî em dikarin wî bibêjin ne wisa. Belê, belê, aynı rast were karanî heta dengbêj li ser çekê wan cilê bergê wan qiliq qiyafetê wan dibêjin li ser şekana wan telafuzê dengbêja jî hinek henin pir bi cehalî dibêjin kelimê mistehcel girek di civatê de hene kelimê nebaş dibêjin singê xwe vedikin heta jêrîn efendim çekmekê nebaş li xwe dikin singê xwe vedikin simêlê xwe şeklekî çê dikin ew ji dengbêja re nabin dengbêja re dengbêj neynika gelekî ye yani gel xwe wî dengbêjî de wî senet de dibîne wî hunermendî de dibîne. Gel ku hat xwedî rabû xwe weke berdûşa xwe nîşanî gel da, stran jî ne ew e berdûşê nayne rojevê. Terbiye, edeb, exlaq vana tiştin rojevê. Gerekî civak di dengbêja hinek tişta jî hîn bibe yani. Tevgera dengbêjî ders e. Çünkü gel lê mêze dike jê gel tişta hîn dibe, gel jê tişta his dike. Wext his dike eva dengbêjê ha nika derket kelimê mistehcen got civatê de pîrek hene. Ê hetanî ser kemera xwe singê xwe vekir pirça singê xwe derxist dengbêj cidiyeta wî jî dişkê kilam jî mervada tesîr nake. Çaxê dengbêj nayê qebûl kir, nayê pejirandinê. Ji wê evana hemî van kêmasiyê tu dibêjin hemî talîm û terbiye û eğitimê viya rast kir, sererast kir. Wiha ezbere sererast nabe. Me gelek cara digotin li dengbêja giran dihatin. Ê dengbêj perwerdeyê bibîne, dengbêjê ciwan ku eğitima xwe bibîne, zaten jê re hewce gotinê namîne. Ew xwe xwe perwerde kiriye, xwe jî derkeve pêşberî gel û ew zane derkev pêş. Mesela tu derkev pêşberî gel a gel na ji te re çi bêje? Tu vê qiyafetê han re bitewazî, terbiye, talîm, kelmê xwe dibijêrî dibêje, gelê jî te bipejirîne. Dengbêjê dinêka ev me kem zaf tiştê kêmasî mezin hebûn yani. Bêtune nîne yani. Divê ku em wana sûd bidin yani wisa hebin em wisa nekin. Yani ez vînî dibînim mela ser perwerdehî û zanistî pir disenî ew tiştekî pir baş e. Tu dixwazî eva bi zanistî berdewam bike. Ciwan perwerdeya dengbêjî bizan bibînin. Yani ev tiştekî pir baş e. Divê ku ew hêza jî di nav civana de hebe, bi hêz ev tiştana bi hêz dibin. Em hêvî dikin yê bibe jî. Yani belê astengî çê dibin, diçin nebaş dibin lê hêviya me ew e ku yê bibe. Ji bo ku nebe tu sebet tune. Ji bo nebûyîna wî tu sebet tune. Ji bo bûyîna wî pir sedem hene, ji bo nebûyîna wî tu sedem tune yani tu astengî tune. Mela niha em bêjin dengbêjî wek hunerekî Kurdana netewî dest pê kiriye û piştre bi Ermenî, Asûrî û miletên din ve jî hatiye temsîlkirin. Derbasî plaqa bûye piştre. Wan tiştan jî alîkarî daye ku dengbêjî bibe hunerekî navnetewî. Li gor we ji bo dengbêjî bibe hunerekî navneteweyî çi hewce ye? Kekê min dîsa dîsa perwerde hewce ye. Dîsa perwerde hewce ye, dîsa perwerde hewce ye. Rast e. Perwerdeyî, perwerdeyî, perwerdeyî. Em kuda dizivirin, hemî tişt dizivirin, dizivirin, dizivirin tê ber derê perwerdeyê dikin. Zanî? Wele wisa rast e. Te go Ermenî, te go Ermenî te tişt nehanî bîra min. Mesela stranê ser ser evîndariyê keçê Ermeniya çiqa girêdayê bi evîna xwe, evîndariya xwe bûne. Vana ki stranê me de hene ji bo ku bê perwerdeyê dengbêjê me nanî ziman. Wê de cudatiya wî me gelî derdikeve ortê, dilsoziya wî gelî derdikeve ortê. Çiqa girêdayê bi evîna xwe, evîndariya xwe bi ew jî derdikeve ortê holê. Evana hemî perwerdeyê ve derdikeve. Ew plaqêk çêkirine. Mesela em zaribûn plaqê Mehmûd Qizil hebûn. Gelek kilama Cemberîk digot. Cemberîk digot. Cemberîk anha di gelek kovara de yê pirtûk, pirtûka Cemberîk heye niha çêkirine. Ew dîsa bi saya xwendevanê wek we çêkirin. Rewşenê çêkir û min ya Rewşenê xwend ya Cemberîk Mehmûd Qizil çêkiribû. Belê. Mehmûd Qizil ra hevdîtin nekirine, xiyabê wî de nivîsandine. Ê min bibarek me her Mehmûd Qizil ra hevdîtinê çêdike ka mêrike eval ser çi gotiye. Erê mesele tê de hek rastî heye ama kêmasî tê ya pir hene. Ewanê çêkirin dîsa jî Xwedê alîkarê wan be ew xwe jî çêkirî îro yê fenanî te çê dike ew ê here bi serê kaniyê bi serê wî de bigire jê bipirse rastiya wî binivîse. Ewana çiqa milet strana bi zimanê Kurdî ha ji Êrmeniya ha ji Êzîdiya ha ji Elewiya, ha ji Sunniya, ha ji dîndara, ha ji oldara, ji kê ve sivin bira bibe. Her strana gelekî ya bawerekî ya bawerîkî rengê xwe cuda heye. Rengê xwe cuda heye. Ew eşq û evîna Êrmeniya yani ez bi xwe jî min pir li ser wî lêkolîn kir jê mezina pirsî. Ez pir jî bextewar im ku min ji vana hîn bûme. Yani ji evîndariya Êrmeniya bi rastî jî meriv gelek dersê derdixe. Mesela ew strana bavê Huznî Siyarê Beşo Zero keçika file bûye, dilê wê ketiye bavê Huznî, bavê Huznî navê Mehme Elî ye. Xelkê Batmanê min. Naveroka me qe gudarî nedikir, dengbêja digot bavê Huznî Siyarê Beşo aha bûye aha çûye, çûye gotin kilam got got temam. Ama ku meriv naverokayê dipirse ya dilê wê ketiye bavê Huznî Mehme Elî Mehme Elî jî jê wî hînene. Birayê wî wî digire ser dike divê divê ez ê te bikujim tu ça mêrkê sê jinê wî hene dilê te dikevê. Divê tu min bikujî jî serê min jî lêxe divê ez ser evîna xwe bextê xwe reş nakim min soz dayê ez evîn evîndarê xwe hez dikim dev jê bernadim dev jê berneda wî jî. Yê yê ku serê xwe di riya evîndariya xwe de dane hene pir in yano yê ji fila jî hene ji êzidiya jî hene ji elewiya jî hene ji kurda jî daha pir henin. Yano merivan tiştana derxe ortê wê çaxê biratiya gela jî derkeve ortê. Wê çaxê hezkirina wî miletî jî tê rojevê ya demekî keçikeke file dikarî ji yekî sunî jî hez bike. Yekî sunî dikarî ji keçikeke file hez bike. Dikarî ji keçikeke êrmenî hez bike. Keçikeke êrmenî dikarî yekî êzîdî hez bike. Yekî êzîdî dikarî yekî sunî jî hez bike. Evan tiştana jî derkeve ortê, derkevin holê. Gelek tişt pê biratî çêdibe. Pê bi navê evînê, pê evînî çêdibe. Pê hezkirin çêdibe. Evîniya nava gela çêdibe. Yê meriv sir naverokê zanibe. Naverokê zanibe. Naverok jî belgeke kekê min her stranek çîrokê bira her stranek belgeke dîrokî belgek. Resmen belgek. Mele rast e wele. Wek tê gotî yani dîroke belgeke. Belgeke belgeke. Birayê Zero pêşîra wî digire divê Mehme Elî Misilman e divê pêxemberî Mihemed bin erdê de yê pêxemberê me Îsayê li asîmanayê divê em ser wan ran tu ça jî hez dike. Ew jî stranê de divê ez aşiqê dînê we me. Va di stranê de divê ez aşiqê dînê we me. Birayê wî dibêje Miheme Elî yekî kin e, bejna wî kinikî divê tu bilind e, tu ça xwe di ber wî. Divê zate ez aşiqê bejna wî me. Di stranê de wî dîne. Çi dibêje ew davê li pêşiya wî dixe. Belê. Ve evîna xwe terk nake. Yani divê birayê wî jî birî kilîsê. Ez mesela bû dirêj nabêjim ji te re hemî. Birayê Zerov destê wî digire divê kilîsê destê wî li ser Încîlê divê tê son bixwe. Ka dilê te Mehme Elî de heye an tune. Ew jî destê xwe di ser Încîlê yani daha nikare derewa bike gorey peymana wan. Hema destê xwe di ser Încîlê û stranê davê ser xwe Mehme Elî dibêje. Yani eşqa xwe îlan dike. Birayê matmayî dimîne divê ya gerevê înkar bikira. Gerevê înkar bike destê xwe da ser dibêje Kuro wezero me wezero me wezero me em xona wezero me Eger tê pirsa min dike ez ê dosta bavê Hizarê Beşo lakê bi şêrî xelb û aşiqê mal û kes Evdila Xwedê û aşiqê bavê Hizarê Beşo law ez aşiqê bejna wî me. Aha hemî jê re dibêje. Saet xweş mamoste. Bi xwe birawî divê Mihaniye ku ez bidim sondê înkar bike wê ew ê eşqa xwe îlan kir Mihemed re. Ji bo çi çûn çi bû? Tiştê hanêka di nava kilamê de lê nava stran de vanan ki veşartî hene. Kîjan stran divê her yek çîroka wî yani dîroka wî tê de veşar ya ta ku meriv naveroka hîm divê meriv mêzek belê zor ew meriv keşf bike yani wê wê gula veşartî bişikifîne. Rast wala mamoste. Bişkifîne vekir tê de çi heye. Hinek bajaran de yani bê davî ji bo şevguhêr ku bibin yani şevguhêr bibin û dengbêj bikarbin bicivin hunera xwe pêşkêş bikin malên dengbêjan hatine avakirin. Yani ev proje mala dengbêjan çawa derkete holê ew mala dengbêjan pirsgirêkên dengbêjiyê de çiqas astengiyan wana çareser kir? Kekê min wexta teze derketin hinek li min geriyan. Wê çaxê ez aktîf bû rêveberê dengbêja bû li min geriyan got em ê dengbêj TVkê daynin. Got em ê bava Suwar heye bava Suwar Edenê disekine diçe Ewropayê tê jî got em ê dengbêj TVkê daynin ku alîkariyê bidin me. Min got heval wisa bi serê xwe dengbêj TV nayê danî hûn hat dibêje mehellî bi mehellîtî hûn derdixin xwe re weşanê dikin bibêje feqet we got dengbêj TV we kir ya herekatê divê em bi herekatê re istişare bikin em pê bidanişin hereket ji me re divê çi bike em wisa bikin em tena serê xwe danê wê bikeve TRT şeşa duyemîn yani tiştekî em gav navêjin gerekî gelê me û hereketa me û xwendevanê me bi hev re bin. Vana gele cara gotin qebûl nekirin. Got TV na got hûn wiha bi ferda serê xwe xwe re her kes weşanê çêke lê bê eğitim bê perwerde nabe gerek hûn perwerde yan hûn tê weşanê çêkin televizyonê çêkin sêra strana te nevêj perwerdeyê bikin. Me ji baba Suwar re eva got me got baba Suwar gerek hûn perwerdeyê bikin perwerdeyê bike her kesê destekê alîkarî bide we. Hûn sirf dengbêjiyê bikin Zate em ji vê dengbêjiyê hanê niha memnûn nîne. Erê em me re lazim e pêwist em dikin bi vî şeklî kirina wî me re fayda wî nîne. Aha bi nezanî ne dîroka wî zanin ne naveroka wî zanin ne ciwana ber perwerde dikin hema hûn derkeve her kes ji bo xwe şohreta xwe çêke ji bo ku derkeve ekranê gel wî nas bike ew serê xwe nagre. Ji bo perwerdeyê ve em ê hemî destekê bidinê. Ê tu kesî ji bo perwerdeyê tiştek çê nekir kekê min. Geleka çêkirin. Ez beşdarî çend hema ji bo min yek stran ji wan re got tê de. Min got heval eva ha nabe gerekî îro te ji pêş viya ve perwerdeyî dersek bide. Te yê biçe unîversîtekî de, zanîngehekî de zanyarek banya ew îro pirtûk çêkirana, top kirana. Ji her pirtûkê tiştek ji me re bigota, îja hefta dinê em li hev bigere we yê bigota bavo we hefta dinê we dersa xwe hilda ka hela bivêje hûn çi zanin. We îja wî me tişt bipirsiyana, me yê ji we re bigota me yê nav da jî yek kilam bigotana. Aha dibû. Ê dengbêj xwe nedan ber vê yekê, sade seva stranan got, ê stran ema ew kevne şopiya dewam bike here, ew ji me nabe cîkî. Gere perwerde nav de hebe. Belê. Ha erê te bêje ji faydê xalî na, bê fayde jî nîne. Lê bê perwerde bû nadûme, emrê wî kurt dibe. Dengbêj diweste du cara tê, sê cara tê, mehekê tê, du meh. Wa TRT Kurdî, TRT şaş westiyayî. Digerin nager dengbêja nabînin. Digerin nager dengbêja nabînin. Min re xiberdan bû, min zanibû hûn ê îflas bikin. Nayê wê tê herin. Kes tune here. Piçê hinek merivê kal mal tînin, hinekê qe haj dengbêjê tune. Yek stran mitran çewt mewt dibêje. Yani wisa xwe rezîl nakin. Hinek wisa xwe rezîl kirin yani nayê gudarî kirinê. Kes nikar gudarî kir. Perwerde nîne. Perwerde jî nayê îşê wan. Rast spas dikim. Mela ez dixwazim pirsekî bikim yanî bira ya dawî be. Niha tu ser perwerdeyî pir dibînî û te hin projeyan jî tê de cî girtiye. Îro şindatir gelo projeyên we hene ji bo perwerdehiya dengbêjiyê? Wela projê me keke me eger saziya me ya me xwe ya ya İzmirê daba me me perwerda xwe hemen dest pê kir û mamostê me jî henin me dest perwerdeyê bikira. Em niha cî me warê me tune. Hêlîna me tune em tê de rûnên tê de baskê me çêbe. Hêlîna me şehatiye me. Em kêj dipirsin yani mala dengbêjê van mala sala dengbêjê kem wer bibêje ez ana dikarim bîrok me jî em têx mala dengbêja. Em dikarin dernegek çêx têx mala dengbêja. Ew ê kevn dîsa wer xwe re kilam bij her bela bi her ew serê xwe nagire. Perwerde ji me re lazim e. Perwerde lazim e wê van stranê han van kemnê han van qilqota gişkî top ke bide hevdû ji nav re yê rind derxe pêşî me ew xweştir bibe. Bê perwerde nabe ew bibe jî mecbûr e bibe. Belê. Yani her tişt amade ne. Hûn amade ne lê astengî hene.